Dem baş hevalno. Em ê îro gotinên rojane hîn bibin. Bibore yan jî bibexe. Dizanim. Nizanim. Ji kerema xwe deqekê. Noşîcan be. Her bijî. Ji bo xatirê Xwedê. Xwedê neke. Xwedê nîşan nede. Xwedê qenciya te bide. Xwedê bi rehma xwe şa bike. Xwedê emreke dirêj bide. Wey Xwedêyo. We fêm kir? Serê we sax be. Qet min eleqeder nake. Ji kerema xwe. Fermo. Gelek baş derbas bû. Şikir. Her bijî yan jî pir bijî. Hişyarî. Rast e. Xwedê kemasiyê neke. Tu tişt ji destên min nayê. Destên te sax bin. Bawer bike. Belê, rast e. Belê, min fêm kir. Belê, kerem bike. Derbasî be. Kerem bike. Bêhêviya hevdîtinê. Çavên te ronî. Bi xêr biçî. Na, min fêm nekir. Na, ne rast e, şaş e. Ser xêrê be. û spas ji bo temaşekirina we.